Cejna dê û bavê xwe pîroz dikim. Înşallah hêviya me ye em eyda were em li cem wan eyda xwe bikin. Rastî her eydeke derbas dibe em dûrî wan e gelekî bi zehmet e. Em bi hêvîna Rojava tev de bi xêr û xweşî derbas bibe û şer û ev tişt li nav li me derkevin înşallah. Bi xwedê vê salê ne weke teban ne weke sala çûya. Sala çûya mezin e xelk yanî Niqeba vê sala dî de ne ne gelek e. Ji ber ji bo wilo vê eydê hinekî kêmtir bû. Bes baş e elhemdullah û baş bû yanî vê salê. Ne ne ew tu bêjî ya nebû. Sê roja tenê bû. Esarê me jî daketibane weke ê çikê hinekî esar daketiba ji ber ev milet jî hinekî feqîr e. Me dixwest ku arîkariya wan hinekê bêhtir bikin. Me hinekê ji wan re merasîma hinek weke tenzîlata me ji wan re çêkir vê salê. Tiştekî baş bû, me arîkariyek bare kir. Me dixwest ku dayîme jî hinekê esar dihatibane daketin ji bo ku me jî karîba arîkariyekê wilo baş ji wan re bikin.